Şanda me ji kesên ê îdarê de cî xwe digirin, kesên teknokrat hûn. Evana ji bo pêşerojê ku kanibin beledî de cî xwe bigirin. Nîqaşê me bi muhafiz re gelekî erênî bû. Meseleyên xîtab el kerahiyê hat nîqaşkirin ku em pêkhatiyên herêma Sûrî yanî di herêma Kobanî bi taybet çawa bi hev re jiyan bikin, çawa ku bi hev re dayîn standinê çêkin. Ew kesên dixwazin fitnan çêbikin ewana geres hesab ji wan were xwestin. Qanûnê wê jî heye, yanî va mesela jî hat nîqaşkirin. Got em mecalê nadin ku xîtab li kerahiyê çêbe, divê ku em bi hev beş hev re jiyan bikin. Ev gelekî balê me ran dikişîne, yanî ji ber ku demê dawî gelek xîtabê kerahiyê çêbû. Ji bo yê xizmetê got geres em bi alîkar bin. Kobanî gelek tade lê hatiye, yanî 14 salan berê 2014 de DAIŞ êriş kiribû, gelek hilweşandin di herêmê de çêbû, got geres em destek bidin. Nîqaşê ku hatî kirin, Geres rêdarên ku werin bêlikirin, geres nîrina gel were birin. Yanî me got dewleta Sûrî di heqba Be'es de, di heqba ku Beşar Esed û Hafiz Esed de cem xwe de bêlikin. Geres em vê tecrîbeyê faydeyê bibînin ji bo ku dubare nebe, ji bo ku em bi hev re kanibin însanê derxin ji civakê. Rengê wî partî çi dibe, rengê wî em bêjin rûspiyê mentîqê dibe, a muhim xibret be û kanibê xizmet bike. Em vê de gî mutefeq bin. Yanî Kesê hazir bûn jî gî nîrinê xwe dan. Tekez kirin ku ser biratî, ku hev re jiyan bikin. Tekez kirin li ser xizmetê. Tekez kirin ku îndîmacê were çêkirin geres saxlem bê. Bîtir tekez kirin ser îndîmaca civakî. Yanî ev ya pir balê dikişîne. Yanî ev ya bi encamê de yanî rûnişkandina me erênî bû. Di alî me de me muhafiz dawete Kobanî kir ji bo hevdîtinên bi xelkê Kobanî re hevdîtinê çêkin. Nîrina gelê Kobanî bibe. Kanibin Pirsgirêkên gelê Kobanî çi ne? Pêşniyarê wan çi ne? Ev aya jî cî rehetî bû yanî. Ji dawî de jî muhafiz yanî soz da. Em jî li di wê hêvî de ne ku demekî nêzik muhafiz were Kobanî û ji bo yê serokê şaredariyê ekîb hatibû bêlikirin. Yanî ew kesê hatin rûnişkandin bîtir yanî tê xuyakirin ku ewna wê meclis li beledî û serokê beledî bê. Lê em li bendê ne ku biryarekî resmî ji ji mekteba muhafiz derkeve heta ku alî resmî de cî xwe bigire.